Temaşevanê hêja piştî heft salan hêviyên koçberên Serê Kaniyê ya ji bo vegera bajarên wa êdî zindî dibe. Wê hefteya bê koma destpêkê ya koçberan vegere, ev kom ji 500 malbatan pêk tê. Derbarê vê yekê de temaşevanê hêja endamê Komîteya Koçberên Serê Kaniyê Mihemed Haco bû mêvanê bernameya me ya bûyer û gelek mijarên di rojevê de anî ser ziman, gote, Ev malbatê ku wê vegerin hejmara wa di navbera 400 heta 500 malbatî de yê temaşevanê hêja, wê vegerin Serê Kaniyê piştre bawayekî ewle êdî hejmara ku di nava destê wan de weke karwan karwan wê bişînin lê dibêjin êdî di nava lîsteya me de derdora 300,000 mirov êdî hatine qeydkirin ku ji bona kê vegerin warên xwe. Hûn dikarin çi ji me re bêjin nexşerêyek bi çi awayî hatî derxistin? Temaşevanê Ronahî TV jî xweş be. Yanî ana xebatê me ji bo vegera koçberên Serê Kanî ev demeke bê navber civîn ji bo kesên pêwîndar di vê dosyeya hanê de bi taybet hikûmeta Sûriya demkî û hêzên ewlekarî hundirîn a parêzgeha Hesekê bê navber berdewam e. Do jî civînek hate lidarxistin di navbera komîte û kesên berpirsyarê vê dosyê hanê. Tu zanî beriya demekî jî ez tevlî bernama te bûm me ji bo temaşevanê Ronahî TV me got ku em ê heyva tebaxê destpêka heftiya pêş me de ez dikarim bêjim. Êdî em ê ve hemû koçberan beşekî ku hejmara wan destpêkê hejmarekî kêm me amade kiribû. Lê ji ber ku daxwaza xelkê gelekî jî hebû, hejmara ana di navbera 500 malbatî hatiye amadekirin. Yanî ev malbatên ku bêne vegerandin, yanî ku vegerê nava bajarê xwe ji gundên Menacîr dest pê dike û hetanî bajarokê Til Helafe. Yanî ev pêvajoya di gund de ye, ne ne di bajarê Serêkaniyê de ye. Hinek hejmarekî dinê jî pêkhateyê me yê Ereb in, ên taxên Serêkaniyê wê ew jî vegerine, ew jî nêzî 150 malbatan e yanî. Me ji bo miletê Serêkaniyê amaje bi xelkê xwe yê Serêkaniyê kiriye ku em berpirsyartiya ewlekariya wan wekî komîte, wekî hêzên ewlekariya hundirîn me rakiriye ser milê xwe. Natirsî heye, ez dixwazim yekê bêjim, natirsiyek heye tiştên ku li Efrînê rû didin gelo wê çiqasî li bajarê Serêkaniyê pabendî pê kirin ku careke dinê dubare nebe. Ava heta niha ez nikarim bêjim ku xelkê Serêkaniyê yanî bi tirsekî dijwar hîn heye cem miletê me. Ji xwe hêzên ewlekariya hundirîn a parêzgeha Hesekê jî ew yek dayî ser milê xwe bi hevkariya hêzên ewlekariya hundirîn a Serêkaniyê bi hevkariya bi hev re yanî wê berpirsyartiya ewlehiya van malbatên ku bixwazin vegerin Serêkaniyê wê rakine û li gorî texmînê me li gorî li gorî ku em jî dişopînin wê ti astengî li pêşiya koçberan dernekeve yanî. Armancekî me jî heye û him hikûmet him weke rêveberiya xweser jî yanî ev e mijar çi ye? Berê jî me got dema ku 500 malbatên xelkê Serê Kanî vegere dibe gava duyem ew kesên ku di hundir Serê Kanî de bicî bûne yên taxin Xwêran in, taxa Neşwan e, ji Tilhemîsê ne ev deverên ku em bê weke te got yanî dagir kirine xelkê malên xelkê Serê Kanî dibe ew jî ji Serê Kanî derkevin. Ji bona ku gava duyem ya koçberê em koçberê Serêkanî vegerînin dibe îcarê yên bajêr bin ê ku ji hemû pêkhateyê bajêr bin. Ji bo wê soz heye û parêzgeha yanî hêzên ewlekariya hundirîn a parêzgeha Hesekê him birêz Merwan Elî jî got him jî yên bi asayîşa yango emnil am yango asayîşa hundir a bajarê Serêkaniyê agahdarî dane wan malbatan e ku dibe di demeke nêz de Van malbatana ew jî xwe amade dikin ji Serêkaniyê û navçeyên bajarên.